Navê Xwedê mezin û dilovan qutabiyên delal berdewamîn bo pêşkêşkirina vîdeoyekanî wanekanî ji bîrkariya pola nehê. Qutabiyên hêja Xwedê hez ket vê vîdeoyê de em dê hewl deyn çend pirsiyarekê taqîkirina niştîmanî bo heweyên hêja deyne diyarkirin û herwesa dê şirovekin ku me ev pirsiyaret melzemeyekê de bo hewe xirvekirîne û dê bo heweyên hêja deyne diyarkirin û dê li ser axivîn. Belê qutabiyên hêja em dê dest pê kin ji nimûneyekê ji pirsiyarekê ew ên taqîkirina niştîmanî hatê. Qutabiyên hêja ku bîte pirsiyara 29ê ji pirsiyarên taqîkirina niştîmanî ew jî pirsiyar dibêjît navend û mewda bo komela pêdayiyan bihejmêre. Komeleka pêdayiya gelê qutabiya daye me vêrê de çi ji me daxwaz kiriye pirsiyariyê gotiye me bo me navendê û herwesa mewday ji vê komela pêdayiya bîne derê. Gelê qutabiya çar hilbijartin yê dayîne me ev e çar hilbijartin hilbijartina Eyûbî û C û D. Gelê qutabiyan êkem tişt vêrê de me navendê hey û herwesa me mewdayê hey. Vêrê de qutabiyan kîj pisana hîtire em bîne derê mewda pisana hîtire çunkî navendê wext pê divêt em dê êkem tişt mewdayê îne derê. Mewda bo vê komela pêdayiyan wextê em mewda tîne derê gelê qutabiya yasa mewdayê çi ye? Mewda dibêjite me mezintirîn bihat komelê de lêderkirinê biçûktirîn bihat komelê de. Wata divêrê de me biçûktirîn û mezintirîn bihat vê komelê de divên. Tabiyên hêja heke em seh kenê mezintirîn bihat vê komelê de me not û êkiya hey. Her wesa biçûktirîn biha jî di vê komelê de me biha pêncê hey. Em dê ênîn gelê qutabiyan van herdûka jêyî beyên. Hê ev e yasa mewda. Mewda yeksan e. Vêrê de me wek deq nenivîsiye, ê gelek dirêj nebît. Mewda yeksan e. Mezintirîn biha lêderkirinê biçûktirîn bihat ev ê komela pêdayiye ne. Qutabiyan piştî em noto êka pênca lêder bikeyn mewda dibîte çend? Dibîte 86. Heke em sehkeynê qutabiyan nav her çar hilbijartina de kada sehkeynê kîş mewdaye 86. Heke em sehkeynê hilbijartina ey mewda 86 e. Hilbijartina B mewda 96 e. Hilbijartina C mewda 82 e. Hilbijartina D mewda 96 e. Me di vêrê de mewda me gotê çend derkeftiye? 86. Em dê sehkeynê di vêrê de hêgelê qutabiyan mewda 86 e. Ev ê dîtir de sehkeynê mewdayê çi şiwan 86 ne derkeftiye. Wata di vêrê de gelê qutabiya hewce nake tu biçî navendê bîniye derê. Madem mewda derkeft û mewda bes nav hilbijartina ey de 86 e. Vê gavê wextê tu navendê jî çêdikey dê her derkevîtin 16. Êkem tişt me mewdayîna derê heke vê gavê navan hilbijartina de mewdayekê dî bihayê wê heba 86 wî demî de em da çî navendê jî îne derê de navend jî bû me derkeva. Bes di vê gavê di vêrê de me di nav hilbijartina ey tinê de 86 hey ji ber hindê em dê hilbijartina ey danîn hilbijartina durist çunkî mewda tinê tu wê hilbijartinê de 86 e. Belê qutabiyan heke em vêrê sehkeyne pirsiyareka dîtir taqîkirina niştîmanî pirsiyara 28 ye li rêzbendiyê de pirsiyar dibêjît li rapirsînekê de li ser 180 qutabiyên zankoyê diyar bû ku 63 qutabî ji wan kompûterên kesayetî hene. Egera ew ê ku qutabiyê zankoyê kompûtera kesayetî hebî çend e? Wata gelê qutabiya ev e pirsiyareke li ser egera girêdayî beşê çarê ye. Qutabiyên delal heke em sehkeynê di vêrê de di vê rapirsînê de li ser çend qutabiya hatiye kirin? Ser 180 qutabiyan rapirsî li ser 180 qutabiyan e. Baş e, bêjte me di vêrê de diyar bû ku 63 qutabiya ji wan kompûterên kesayetî hene wata em behsê laptopatiyên kompûterên kesayetî. Çend qutabiya hene? 63. Ev me 63 jî dest nîşan kir. Pirsyar vêrê ew e, bêjte me eger ew ê ku qutabiyê zankoyê kompûtera kesayetî hebî çend e? Vêrê de qutabiyan her dema me gotê pirsyarê behsî egera kir. Êkem tişt tu dê çi bi xwe kertekî çêkey. Paşê ev e me kert çêkir, hêber Xwedê ev e kert e. Ev ser û jêrî di kertê çi ne? Hemî gava wextê tu kertî çêdikey, jêrê kertî ji sercemê dê danî jimara hê, jimara hemî qutabiyan çend e di vêrê de? 180. Ew 180 dê çite jêrî kertî. Jimara wan qutabiyan ev ê gotiye te kompûterê kesî hene û li vêrê jî pirsyar her ser hindê dibêje te eger ew ê ku qutabiyê zankoyê kompûtera kesî hebî çend e? Vêrê de gotiye me 63 ye. Ev 63 ye ev e dê çite serê kertî. Êber Xwedê di vêrê de eger qutabiyê zankoyê kompûtera kesî hebî dibîte çi? Dibîte dê rêjeyekê çêkin rêje wata kert. Jêrê kertî dê sercemê çêkin jimara hemî qutabiya 180 ye. Her wisa serê kertî jimara wan kesên kompûtera kesî heyî çend e dê danine serê kertî ku 63 qutabî ne. Vêrê de qutabiyan em dê 63 dabeşî 180 kin tişê bi xwe pirêka dabeşa dirêj çêkey dê derkevî 0.35 û heke em sehkeniya nav her çar helbijartina ji qutabiyan dê sehkenî ku helbijartina dî 0.35 e û helbijartineka dirust e ji ber hindê em dê evê helbijêrîn. Gelê qutabiyan pertûka hewe de ji rahênana gelek pirsyar ser evî şêwazî yêt hatîn. û her wisa yêt pertûka hewe de hey ser evî şêwazî. Belê qutabiyan heke em sehkeniya pirsiyara sîhê qutabiyan ev pirsiyarê em şîkartiyen ev ew pirsiyar in ev ê girêdayî werzî duê yê xwendinê. Ji bo çî me ev pirsiyare ev ê werzî duê înanet êk vîdyo da da tu faydeyekê jê bînî mifayê jê bînî hem bo taqîkirinê bîstê mamosta bo te jê tînît her wisa bo taqîkirinê şêstê jî. Pirsiyar vêrê dibêjte me bilindtirîn çarêk bo komela pêdayiyan ev ê komelê çi ye? Qutabiyên hêja bilindtirîn çarêk çi tişt e di vêrê de qutabiyan? Em dê li vêrê çi keyn di vêrê de qutabiyan? Dê sehkeyne. Êkem tişt em vê komela pêdayiyan em dê rêzkên ji biçîk bû mezin. Ev el vêrê me komela rêzkên ji biçîk bû mezin. Û piştî hingê em dê biha xwînîn ka aya me çend biha hene. Çunkî wextê komelê dete me em dê sehkenî ka bihayên me jimara wan kit e an jî jimara wan cot e. Çunkî ciyawaziya nabeynê de heye. Heke em biha bixwînîn ev e êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Hek û neh bin gelê qutabiyan piştî tu rêz dikey tu dê naverastê bi xwe dest nîşan key. Çal vîlayê çal vîlayê ya pêncê dibîte naverast. Hê heke jimara pêdayiya cûd ban me naverast netîna derê hema dakeyna du komele ev tinê ve ji ber ku jimara bihayan kit e em dê rabîn naverastê îne derê me naverast îna derê çend e 49. Piştî hingî gelê qutabiyan em dê çi keyn vêrê de? Em dê ên sehkeynê pêşiya naverastî em dê bi xwe wisa keyne çar guşekê de yan bazineyekê de. Boçî? Çunkî ev e nizimtirîn çarêk ji vê tê te çêkirin. Eva pirsiyarê ji me divêt bilindtirîn çarêk e. Em dê çîne kîşk komelê dê çîne ewa piştî naverastî. Ha me ev e divêtê. Ha em dê vê ser vê karkin. Vê gavê piştî naverastî bilindtirîn çarêk em jê tîne derê. Em sehkeynê di vê komelê de ev me kiriye nav evê hêlê de vê şêwê bazinê de çend biha me hene me çarê tey. Madem me çar hebin. Manê bilindtirîn çarêk ev e komela êkê, ev e komela duê ye. Bêjte me dê çî ji komela duê bilindtirîn çarêk îniye derê, bes naverastê wê dê îniye derê. Vê gavê me çar bihayê tey. Ma em şên jimarekê bi tenê bînine derê ku bîte naverastê vê komelê ne. Boçî? Çunkî çar biha ne. Po pêdivî ye em çi bikin? Pêdivî ye em du biha jê bigirîn. Hêvan her dukê di nîvekê em dê jê girîn. Piştî em jê digirîn gelê qutabiya, em dê van her du bihaya kom kein û dê dabeşî duê kein. Wata 54ê em dê komkirinî 62ê kein, ha li vêrê de em dê kertekî çêkein û dê dabeşî duê kein. Bo çunkî du biha ne. Li vêrê de 54ê em komkirinî 62ê bikein, di derkevî 116. Paşî 116ê em dabeşî duê bikein, encam dibîte 58. Em dê sehkenê li vêrê gelê qutabiyan hilbijartina bî bilindtirîn çarê 58 e, wata hilbijartina bî ya dirust e wî demî de tu dê hilbijartina bî hilbijêrî. Belê qutabiyan heke em sehkenê pisyara 31ê, pisyar bêjît kîş pîverê ronkirina çeqî dê hilbijêrî bo wesifkirina dirêjiya komeleka qutabiyên pola nehê ya bineretê. Gelê qutabiyan vêrê de hinde bihayê dayne me, em dê yên sehkenê kîş kijvane em dê hilbijêrîn bo qutabiyên pola nehê bineretê. Heke gelê qutabiya em sehkenê evê lîstê de van bihaya, em dê sehkenê me çi tê de heye, me dubarebûn yê tê de hey. Em sehkenê di vêrê de gelê qutabiyan. Ev e 160, vêrê jî me 160 yê hey. Heke em sehkenê 164 me li vêrê hey, me li vêrê jî 164 yê hey. Heke em sehkenê bihayê dî gelê qutabiyan, vêrê de 58 me hey, li vêrê jî me 58 yê hey. Gelê qutabiyan madem komela pêdayiya bihayê dubare kirî gelek nav de hebin, wata ew pîverê rûkirina çeqî em dê hilbijêrîn, ew ê girêdayî çi? Ew ê girêdayî dubarebûnê. Kîş kîjvane girêdayî dubarebûnê gelê qutabiyan? Heke em sehkeynê ew jî baw e. Wata bawê vê komelê çi ye? 160 e, 164 e, 158 ye. Çunkî me dubarebûn gelek di vêrê de ya hejber hindê em dê kî jê hilbijêrîn? Em dê baw hilbijêrîn. Her wesa gelê qutabiyan ev van naverast û navend jî girêdayî çi ne? Heker tu sehke pertûka hewe her yekî ji deqê axaftinê piştî gotiyê meselen naverast ew bihayê wê dikevîte nîveka komelê de piştî rêzkirinê behsî çi diket? Behsî bihayê pergir diket. Her wesa yekî ji van e bihayê pergir demê tê de bî dê hilbijêrîn, yek ji wan demê tê de nebî. Di vêrê de heke em sehkeynê me çi bihayê pergir nînin, çunkî bihayê me hemî nêzîk û yek in. Bes vêrê de tiştê ku serinca me radikêşît em sehkeynê bihayê dubarekirî yê tê de hey, ji ber hindê em dibêjinê baw baştir e ku bîte pîverê ronkirina çeqî bo wesifkirina vê komela qutabiyên pola nehê. Ji ber hindê qutabiyên delal tiştê di vêrê de baw ku hilbijartina siye ev ê bawê hilbijêrî. Belê qutabiyên delal heke em sehkêne pisyara 32ê, pisyar dibêjte me girêdan di navbera jimara demjimêrên firînê û jimara siwarbûyan çi ye? Gelê qutabiyan ev jî pisyareke girêdayî beşê çarê ye, me babetekê li ser girêdan hebî, girêdanên muceb û salib û her wesa girêdan nîne. Gelê qutabiyan em sehkeynê jimara demjimêrên firînê û jimara siwarbûyan çi peywendî pêk ve heye? Yani peywendiyeka wekhev e ya pozîtîv e her du muceb in yan jî ya nêgêtîv e her du salib in. Em sehkeynê gelê qutabiyan ramana vê pisyarê çi ye? Ramana vê pisyarê ew e aya meselen firokeyek dê firîtin. Erê heker jimara siwarbûna yanî ev kesên tê de kêm bît, aya ev firoke dê demjimêrê wê kêmtir bin bo firînê yan dê pitir bin? Gelî qutabiyan wextê firoke geşta xwe dike ji cihekî bo cihekê ew ê çi peywendî bi jimara siwarbûyan ve nîne. Bo nimûne, wextê ji firokexaneyekê firokeyek çîte firokexaneyekê firokexaneyeka dîtir, ev kesên tê de heke 10 bin, ew dê her wan demjimêrê xwe birît ew ê ku merem pê biçîte firokxaneyeka dîtir. Yan heke 100 jî tê de bin, her heman tişt e jimara demjimêrên firînê ne zêde dibin û her wesa ne kêm bin. Wata wê li vêrê çi ye? Wata wê li vêrê ew e, jimara demjimêrên firîna firokeyekê û jimara siwarbûyan, jimara wan kesên tê de çi peywendî pêk ve nîne. Ne merem jî ew e, heger 10 kes tê de bin, ev firoke dê kêmtir demjimêra firît, yan jî heger 100 kes tê de bin, ev firoke dê demjimêrê wê pitir bin, dê pitir yan dê dîrtir çît. Nexêr, vê çi peywendî pêk ve nîne. Madem çi peywendî pêk ve nîne, êkî ji wan em bêjinê me girêdan nîne, yanî girêdan çi peywendî di navbera demjimêrên firîna firokê û her wesa jimara siwarbûyan niye. Ev e deqeke gelê qutabiyan êkeş pisyarên nav rahênana pertûka hewe de. Ji ber hindê li vêrê de kîş hilbijartinê em dê hilbijêrîn, em dê hilbijartina sî hilbijêrîn û em dê jinê girêdan nîne. Belê qutabiyan heke em sehkêne pisyara 33 pisyar dibêjît li rûnkirina simbêliya beramber behsî vê ye gelê qutabiyan bêjte me mewdayê çarêkê bîne derê. Qutabiyên hêja êkem te ji vê tu bizanî mewdayê çarêkê çi ye? Mewdayê çarêkê wek yasa gelek cara hema wek gelek cara qutabiyên hêja wek yasa jî hate hema gotiye mewdayê çarêkê û bûte yasa înay. Hê mewdayê çarêkê yasayê çi ye bêjte me bilindtirîn çarêk lêdertirîn nizimtirîn çarêk. Heke em sehkeynê vî wêneyê de la kêşe ji layê destpêkê la kêşê em dê ji layê çepê bû layê rastê vê ra çîn la kêşê. Sehkeynê gelê qutabiyan ha eva rasta 12 ev e nizimtirîn çarêk e. Ev e nizimtirîn çarêk e. Û dîma hîka la kêşê li vêrê ji bîr neke wextê em sehkeyne wêney em dê ji layê çepê bû rastê çîn wata layê çepê yê evê la kêşê nizimtirîn çarêk e. Û wextê em çîn bû dîmahîkê la kêşê layê layê kêşê dê bilindtirîn çarêk. Û yasa dibêjte me dê bilindtirîn çarêk lêderkirinê nizimtirîn çarêk yani ê di vêrê de bilindtirîn çarêk me çend heye? Me 22 heye em dê înîn danîn vêrê 22 lêderkirinî. Nizimtirîn çarêk me çend heye? 12 me heye. 22 heke em 12 jê bengelê qutabiyan dê encam derkevît çend? Dê derkevîtin 10. Qutabiyên hêja di vêrê de hilbijartin diyar nînin me neînane binê şaşê bît mecbî kirbît. Bes heke em sehkenê nav hilbijartina de me bihayekê hey 10 e wata di vêrê de mewdayê çarêkê bîte çend? Bîte 10. Gelê qutabiya gelek cara ev nimûne hosa bi wêneya hatê gelek pisyarê li ser kirîn. Hê em şê nêzîk û 7-8 pisyarê li ser evî wêneyê bikin. Êkem tişt em sehkeynê di vêrê de hê ha ev e biçûktirîn biha di vêrê de çend heye? Ev e biçûktirîn biha ye. Wextê em gehîne vêrê heke pisyarê gotba me nizimtirîn çarêk çend e? Em da bêjinê 12 ye. Heke pisyarê gotba me naverastê evê rûnkirina simbêlî çend e? Hê naverastê ew hêle ewa dikevîte di navbeyna her du layê la kêşê de ku dikevîte rasta 20 em da naverastê bêjinê 20 e. Hê ev e bilindtirîn çarêk e rasta kîj biha ye? Rasta 22 ye wata em da bêjinê 22 e. Her wesa di vêr de gelê qutabiyan me her wesa ye hey bil mezintirîn biha mezintirîn biha ev. Simbêla dîmahîkê eva dikevîte rasta jimarê 26 e. Heke li vêrê de gotba me ku me hema mewdayê bîne derê, em dibêjinê hê mewda çi ye yasaya wê mezintirîn biha lê derkirinê biçûktirîn biha ye. Em da vê gavê 26 a 8 lê derkeyn da bi me encam derkevît ew da bîte çi? Ew da bîte mewda. Ema wek vê pisyarê pisyarê gotiye me mewdayê çarêkî bîne derê ev e yasaya wê bi deq me nivîsî û her du bihayê wê jî diyar in bes tu dê bi xwînî danê û dê her duka lê derkirinê êkey çi encam derkeft ew dê derkevît bersiva durist. Nav hilbijartina da hilbijartina sî me bihayê hey 10 em dê hilbijartina sî hilbijêrîn. Her wekî min gotiye hegelê qutabiyan hilbijartin li vêrê diyar nîne net berçavin bes nav pisyarê taqîkirina niştîmanî de hilbijartina sî bihayê danayê 10 ji ber hindê 10 ya durist e em dê wê hilbijêrîn. Melê qutabiyan pisyara 34ê pisyar dibêjite me rwangeya keşnasiyê bi rêjeya 60 sedê pêşbînî diket ku sibehî befir bibarît. Pisyar vêrê ew dibêjite me eger çend e ku sibehî befir nebarît. Rwangeya keşnasiyê gotiye me 60 sedê dê befir êt bes me divêt em çi bînine derê me divêt em wê egerê bînine dere ewa befir nebarît. Gelê qutabiyan heke 60 sedê befir bibarît wata çend sedê befir nabarît 40 sedê. Li vêrê de vê topzanê ha bi şêweyê 40 sedê befir nabarît. Baş e heke em sehkenê ev hilbijartinê dayîne me qutabiyan bi şêweyê rêja sedî dayîne me nexêr wata pêdivî ye em vê rêja sedî biguherîn bo şêweyê jimara dehê. Hê her dema gote me eger eger ji me dibiya me gotê île em kertekî bi xwe çêkeyn. Baş e çend sedê me heye? Hê me 40 sedê ya hey eva befir neyêt. 40 sedê wata wê çi ye? Yani 40 dabeşî 100. Wextê em 40ê dabeşî sedê dikin qutabiyan vêrê de em şên evê sifrê gel vê sifrê beyn heke me ser û jêrê keretê sifir gelêk de hebît em dê sifrê gel sifrê de bey. Dimîn tevel vêrê çi? Dimîn teve 4 ser dehê 4 ser dehê wata wê çi ye? Yani 4 ji dehê ê heke em sehkeynê 4 ji dehê dibîte çend? Dibîte 0 farîze 4 vê gavê ev bihaya 4 ji dehê ye. Heke em sehkeyne nav hilbijartina de hilbijartina bî 0 farîze 4 e wata 4 ji dehê ye em divê hilbijêrîn bersiva çawa? Bersiva durist. Belê qutabiyan pisyara 35ê pisyar dibêjite me piştî heldana du berkên zaran egera sercam yeksan peş çend e? Qutabiyên delal vêrê de wextê dibêjite me piştî heldana du berkên zaran wata em zanîn ku me çend encam dê bi dest me kevin 36 encam dê bi dest me kevin. Vêrê de her dema me gote te gote te egerê bîne derê gelê qutabiyan tu dê kertekî çêkey. Dê kertî çêkey ha bi şêwazî ev e me kertek çêkir. Û ji ber ku du car ev zara helavêtê piştî heldana du berkên zara wata ew encamê bi dest me dikevin çend in? 36 encam in. Gelek cara pisyara hatê gote te ji encamê heldana du berkên zaran çend encam dest me dikevin vê te hema yekser zanî 36. Baş e. Vêrê de çi ji me divêt? Egera sercem 8 me divêt. Wata manê her zarekê ji êkê heta şeşê ye. Wata şeş layê te jimarekiriye rêzbendiya êkê heta şeşê. Baş e zara êkê de heta şeşê û gel zara duwê de ku ew ji êkê heta şeşê ye. Kîşkê wan her du jimara gelê de kom keyn sercem yeksan e peşê wata em her duwa kom keyn bo me derkevîtin 8. Ew jî ev encame ne. Sehkenê gelê qutabiya du li gel şeşê her duwa kom keyn bîte 8, sê li gel pêncê û 4 li gel çarê û her wasa 5 li gel sê û her wasa 6 li gel duwê. Piştî me ev encame tomar kirin me destnîşan kirin em dê rabîn hejmêrîn ka ev e bû me bîne çend encam gelê qutabiya. Hê sehkeynê ev e êk, ev e du, ev e sê, ev e çar, ev e pênc. Madem bîne pênc. Wata 5 eger bi dest me dikevin ku sercemê wan bîte 8. Wextê me kertê xwe çêkirî jêrê kertê me danoy 36. Ev 5 egerî derkeftî dê dan ne serê kertê dibêjinê ev e me dana 5. 5 li ser çendê? 5 li ser 36ê. Paş dê sehkenê gelê qutabiyan aya 5ê li gel 36ê kurtkirin heye nexêr nîne. Çi kolkêt hawbeş navbeyna 5ê û 36ê nîne. Wata dê sehkenê dibêrê de nav hilbijartina de hema 5 li ser 36ê me dît em dê wê hilbijêrîn. Di sehkenê hilbijartina elîf ku me 5 li ser 36ê yê hey ku dibîte hilbijartina çawa? Hilbijartina durist. Aha vî şêwazî. Ev jî pirsiyareke girêdayê egeran e her girêdayê beşê çarê ye. Belê qutabiyan heke em sehkêne pirsiyara 36ê pirsiyar dibêjî tîrkekî 5 tapên şîn û 8 tapên kesik tê de hene. Erê divê çend tapên zer danîne di nav evî tîrkî de da egera rakêşana tapaka kesik bibîte 2 li ser 5ê. Wa bizanim gelê qutabiya ev e pirsiyareke ema deqê wê di pertûka hewe de ye hey pirsiyara şîkar kiriye. Qutabiyên hêja her dema pirsiyar bûte vi şêwazî hat tu dê çi key? Êkem tişt tu dê înî kertekî çêkey, kertekî çêkey berê xwe bidê. Li vêrê de gelê qutabiyan heku bêşte te egera rakêşana tapaka kesek bibîte 2 li ser 5ê dê sehkeye di vêrê de ka te tapêt kesek çend hene. Em sehkeynê me di vêrê de çend tapêt kesik hene me 8 yê tey. Aha tu dê înî evê 8ê daniye serê ewê kertê ew kertê ez bêjime te tu dê çêkey. Manê me gotê her dema gote te egerê bîne der tu dê kertê çêkey. Ev e kert. Tu dê çawa zanî kîşkî ji van jimara 5ê an 8ê dê daniye serê kertê. Heke li vêrê gote te da tapeka kesek egera rakêşana tapeka kesek bibîte 2 li ser 5ê behsî keska kir tu dê jimara tapên kesek di vêrê de çend hatiye tu dê daniye serê kertê. Vê gavê heke got ba me egera rakêşana tapeka şîn biba da bibîte 2 li ser 5ê em da 5ê danine serê kertê me 8 dana vêrê. Baş e jêrê vê kertê tu dê çi danî? Tu dê van tapa hemiya kom ke evê tîrkî de 5a gel 8a tu dê çi lê key? Tu dê kom key. Tamam e? Dê bîte çend? Dê bîte 13. Ev e 13. Zayden hê komkirinê çi? Komkirinê pirsiyar dibêjte te er divê çend tapê zer danine di nav vî tîrkî de. Wata manê 13 tapên tê de bes çend tapê zerê bikeyne nav vî tîrkî de da egera rakêşana evan tapa bibîte 2 li ser 5ê. Wata ev 13 li gel tapê zer. Tapê zer konê ne? Me li vêrê bû me jimara wan negotiye em dê li jimara wan gerîn. Jêrî kertî 5ê li gel 8ê didê komkeyê dibîte 13. Komkirinî tapê zer me tapê zer nînin em dê li vêrê gorayekî bû tapê zer danîn. Bû nimûne em dê bêjinê sîn. Ev e me kertê ewilî çêkir. Dê yeksan keyn. Yeksanî çi? Ha yeksanî ev 2 li ser 5ê ku egera rakêşana tapeka kesek bibîte çend? Bibîte 2 li ser 5ê. Kurtiya vê me tîrkekê hey 8 tapêt 5 tapêt şînê tê de 8ê kesek. Erê em çend tapêt zer danet evî tîrkî de da egera rakêşana tapeka kesek bîte 2 li ser 5ê. Ev 2 li ser 5ê dê înîn yeksanî ev kertê me çêkirî dê yeksanî evî kertî keyn. Û piştî em dê sehkenî gelê qutabiya em dê çi keyn vêrê de? Em dê lêydana tîreyê çêkeyn. Vêr de em dibêjinê evê duyê dê lêydanî 13 komkirinî sîn keyn. Ê berê xwe dê du lêydanî 13 komkirinî sîn. Paşê di vêrê de lêydana tîreyê 8 lêydanî çend? 8 lêydanî 5 dê keyn. Wata di vêrê de em şîn hosa çêkeyn. Aha ev bikeyne dikivaneyekê de lêydana tîreyê çi ye? Em dibêjinê du lêydanî evîlayê û 8 lêydanî 5. Di vêrê de em sehkeynê. Du lêydanî 13 gelê qutabiyan dibîte 26. Du lêydanî sîn dibîte 2 sîn. 8 lêydanî 5. dê bîte 40. Paşê gelê qutabiyan em dê vê 26ê dê beyne layê dîtir wata wê dê bîte çî dê dijî wê wergirîn. Vêrê de dê bîte çî dê bîte 40 heker me eve bire layê dîtir gelê qutabiyan bire vî layê dê bîte lêderkirinê 26. Heker em evê bizivirîn neve. Em vê çarê jî bên bo hevî şêwazî çêken gelê qutabiyan. Heker me ev 26 e bire layê dîtir bire vî layê dibîte çî dibîte du sîn yeksane me çila hey dibîte lêderkirinî 26. Heker vê gavê gelê qutabiyan em çila 26 a lê derkein dê encam derkevî çend? Dê derkevîtin 14. Paşê em vêrê de bên ha vî şêwazî em vêrê de bên her du la dabeşî duê bikein ha vî layê vî layê dabeşî duê bikein du sîn dabeşî du 14 jî dabeşî du dê ev due gel vê duê çî dê mînteve sîn bi tinê vêrê ma sîn tinê me sîn îna xwarê nivîsî 14 em dabeşî dua bikein dê derkevît heft. Hê ev sîne wextê me li vêrê dana me gotê amaje bî bû çî bû jimara tapên zer. Wata di vêrê de divêt em heft tapên zer danîne di nav tîrkî de heta jimara tapên kesê bibîte du li ser pêncê heta jimaran bîte çend bîte du li ser pêncê. Heger em sehkenê qutabiyan li serî me çi heye helbijartina helbijartina A 4 helbijartina B 6 helbijartina C 7 ku ewa dirust me derkevtî helbijartina D jî 9 derkevt çend tapên zer divê dane nav vî tîrkî de da jimara tapên kesê bîte du li ser pêncê vê heft tapên zer em dane nav evî tîrkî de. Belê qutabiyên hêja li vêrê em gehiştine dîmahîka evê vîdeoyê hêviye bibite cihê mifa wergirtinê bo heweyên hêja û her wesa me ji duayên xwe bêbehr nekin. Qutabiyên delal heta em hîn û vîdeoyeka dîtir û waneyeka dîtir babetekê dîtir her serkeftî bin.